دو برپرسên Amerîkiyên pilebilind radgihînin ku Washington kar li gel Tirkiye ji bo ragihandina devera aram li Sûriyê dike. Da ku PYD dûrî sînorê Tirkiye bike û di nêrîna Amerîka de devera aram wê tevaya pirsgirêkan çareser bike. Ajansa Rûsyayê li ser zarê şandiyê navdewletî taybet ji bo Sûriyê James Jeffrey roja sêşemê belav kir, got ku Amerîka kar li gel Tirkiye ji bo ragihandina devera aram li Sûriyê dike. Bêku tu hebûna PYD û çekdarên wê tê de hebin, da ku PYD dûrî sînorê Tirkiye bibe. Jeffrey di gotarekê de di kongreyê salaneyê 37 yê hevbeş ku Encumena Kar ya Tirkî-Amerîkî li Washingtonê birêkxistin dike ragihand. Ku divê Îran jî Sûriyê derkeve û vegere Îranê û Amerîka nerhetî û metirsiya Tirkiye derbarê Partiya Yekîtiya Demokratîk PYD baş tê gihiştiye. Şîrkatiya Geostratejîk ya giring navbera Washington û Ankarayê de berê hebû dê berdewam be. Serbar kir ku divê gelek kar ji bo proseya siyasî li Sûriyê were kirin. Divê rejima Sûriyê jî dest jê çekên kîmawî otonomî berdew divê Sûriye nebe penageh ji bo terorîstan. Herwiha Jeffrey amaje kir ku Tirkiye endameke di grupa welatên garantor ya rêkeftina Asîtanê de ye û dengê opozisyona Sûriyeyê ku hejmara wan nîvê Sûriyê dike. Ew yek pir giring e li gor armancên netewên yekgirtî ji bo proseya siyasî li Sûriyê. Her divê derbarê de mezintirîn rawêjkarên proseyan li Sûriyê di Wezareta Derveya Amerîka de Eqîdeberê Rich Odzên di gotarekê de dema semînara derbarê astengiyên li pêş alîkariya hevbeş ya Tirkî-Amerîkî ku navenda sîta birêkxistin kirbû, got ku eger cîbicîkirina devera aram li Sûriyê bi awayekî rast hate kirin, dê çekdarên YPG ji sînorê hevbeş yê Sûriya û Tirkiye werin dûrkirin. Bu yekê çekê giran jî dê li ser sînorê Tirkiye nemîne. Odzîn serbar kir ku tu alî dijî alîkariya Amerîkî Tirkî lê Sûriyê tune. Pêwendiya Amerîka bi çekdarên YPG re bi tenê wekû alavekê ji bo jinavbirina Daişê pesend kir. Odzîn daxuyanî ku Amerîka û Tirkiye li ser pêwistiya ku lê deverên erebî yên ku pêkhateya erebî tê de piraniye hêzên erebî bin rêkeftine. Amaje kir Tirkiye qet YPG li ser sînorê xwe qebûl nake û dema ku Amerîka li pêwendiya YPG û girêdana wê bi PKK re dinere, proseya PKK li dijî Tirkiye di berdewamiya salên borî de temaşa dike, Amerîka bêçar dibe ku li aliyê Tirkiye raweste. Lê Amerîka ne bi proseya Tirkiye ji bo pakkirina sînorê xwe ji çekdarên YPG bi yek alî di Sûriyê de ye. Di dawiyê de mezintirîn rawêjkarên proseyan li Sûriyê di Wezareta Derveya Amerîkî de Eqîdeberê Rich Odzên got ku dê nêrîna Amerîka de devera aram wê van pirsgirêkan bi giştî çareser bike. Amerîka hewl nade nexşereyeka nû li bakurî rojhilatê Sûriyê durust bike, lê dixwaze ku Sûriyeka yekgirtî demokrat bibîne. Alî Omar